Rêjeya barîna baranê li meha Adarê bilind bûye. Pêre hêvî li gel cotkaran çêbûye got zeviyê wan şîn bibin, nixwasim got mûsimê îsal jî ketibû metirsiyê de. Cotkar dibêjin hêvî di zeviyên avî de ye, barana got hatiye barîn hinekî alîkariya wan dike di xerckirina mazotê de. Lê tevî wilo jî ew nikarin avdana xwe rawestînin. سپاسباران باش بوو بەرانە بهوری باش بوو کە بێسعافی بوو دۆختی خۆدا باش بوو ینی هات ئەمەلێکدا وا زەڤیە بەش لێ مەسەلای ئاڤی ئەم مەجبورن ئەم دیسە ئاڤێ بکەم لێنن ژبەر نە ئەو بارانە کافیە ژبەر معدلێ مەی ڤر نزیکا 400 هێ بنیڤی نەبووە معدلێمە ئەم مەجبورن ئەم مباشر ئەم دیسە ئافدانیە خۆ بکارم بسەکنێنن ji ê avî re. Nîdal ji yek ji jotkarên gundewarê bajarê Qamişloyê dibêje baran ne li gorî asta pêwîst bû lê hinekî hêvî çêkir gozeviyê bejayî ji nû ve şîn bibe. Nîdal gazinên ji buhabûna û kêmbûna pêwîstiyên wan yên sereke weke semad, derman û dabînkirina sûtemeniyê ji bo avdanê zeviyên avî dike û texmîn dike got cotkarên deverê li gel buhabûna nirxê her tiştî dê tu sûdeyên mezin ji berhemên xwe negirin. Lê divê heftiya goçûyî de weka meha Adarê de ev barana got ser me dihat rastî hinekî me re alîkar bû yanî em wek wexta mavdaniyê dikin hinekî em bê muteweffer bû yanî baş bû tiştî baş bû em zehmetê got em dikişênin em jaliyê derman ev hinekî bihane jaliyê semad me semadê ve wilo bihane yanî semad rastî yani nema we got bêna cotkara re nema diwefe yanî ev masrûfa got zêde lê dike hinekî em zehmetiyê dikişên vê nake. Di dema Adarê de pêwîstiya cotkaran bi semad û hin cûreyên dermanan hene lê cotkar zehmetiya di dabînkirina wan de dibînin û eger li bazaran bêne dîtin jî bi nirxekî buha dikirin. Her wiha gazinên wan dikin got jêderên wan dermanan jî nediyarin û gelek cara bêsûde ne. Rêveberiya xwe ser dikin got alîkariyê muzarare bike, dermana bêne, موada بين جمرة سمادة بين سمادات ترابي أهم مشيخ هو سمادات ترابي يعني جنبها منطقة ما نما دبريخه السبب إيش سمادات ترابية. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê debuwa xwarinê ji tevahiya Sûriyê re tên askirin. Rûberên herî fireh û guncaw ji çandiniyê re li herêmên hene. Lê di çend salên bûrî de hişkesalî û her wiha zuhabûna ava çeman weke Ferat, Xabûr û hin çemên din ji encama rêgirtina avê ji aliyê Tirkiye ve rewşa çandiniyê li ser asta tevahiya Sûriyê û bi taybetî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ketiye asteke pir metirsîdar de. Pisporên aborî dibêjin eger baran di hefteyê bê de di asta pêwîst de nebare eger heye herêm rastî krîzeke aborî pir mezin bê. Lê cotkar geşbînin got meha Nîsanê de jî baran bibare. Zana Umer dengê Amerîka navçeya Tirabespiyê.